هەواڵێکی me xwediyê firnê ji min re têlefon kir li min geriya got Abucan kereba me ne duzmiş e ne saxlem e tu dikarî ji me re alîkar bî va kevne biyanekî saxlem ke şirîtan ez çûm bala xwedayê bi salan e çêkirine kebilkê kevin bûne haws حالتê nemaye me jê re midaxale kir derê ku ne baş me jê kirin çek kirin qatayê wî hawsê wî me jê re tesleh kir tamîr kir çê kir û me cîvî guherî anî nêzîka wî ji bo ji wan re kolay bibe me karê wan saxlem çêkir û teslîmê